Dilberê îro seher avête cergê min dido. Avête cergê min dido. Yek li sîne û yek li dil da lew ji min tên axo. Lew ji min tên axo. Axo oxin ji dil tên ji ber tîra qizil tên. Axo oxin ji dil tên ji ber tîra qizil tên. Hunermend Serbaz Navxweş ew li Kelvîn TV amade klîpekî ne diyarî me kiriye. Serbaz ev klîpe diya çawa bîtin û te kîrê wê nekiriye peyva wez vê klîpê. Dest xweş spas. Bi rastî ev îsal sala 2012 ev klîpa min ya yekê ye. Wek peyv peyvên hozanvanê mezin yê klasîk Melayê Zîrî ne û awaza wê jî Hermik Xo çêkiriye. û karê muzîkê li şarê Hewlêrê me kiriye Studio Oktav. Wek wênekirin û derhêner şilayê derhênerê Xudan Şiyan Adil Akirê pê re bûye. Me hêviyê heye em klîpa me rastî serkeftinê bînîtin. Me çi ser xwe nehêla ya tişyanê di me de ma kirî. Boçî serbazî peyvên klasîk jê girtin? Xwedê ez berê xwe demê strana Kurdî her hêdî hêdî a beref salên kevin dizivirît. û ew peyvên berê hatiye gotin ne hind ciwazim gelî di vê gavê bes çi ye xweşiyek min tê de dît û wek wefadariyek bo Melayê Dizîrî ke hozanvanekî klasîkî wê mezin e û bi rastî peyvên wê xweş bûn ez hejandim û min vî ez vê stranê bêjim û wek peyamekê bigihînim bo hemî hunermendan ji ke me hozanvanê berê me hebûn gelek peyvên nazik û ciwan dariştîne em lazim wa jî li bîr nekeyn ya dawa jî her gav bikeyne. Tu nabînî awaz geleka bi zehmet e bo hozana klasîk? Xwedê awaz rastî bi zehmet e û wênê wê jî bi zehmet e û şolê wê jî bi zehmet e belam her hunermendek lazim e xwe bidete karê zehmet. Eger mirov karê zehmet nehilbijirîtin yê bi sanayê hemî gavê mirov tişt diket. Egerê serbazî çi bûn mawekî dirêj e kar nekirî? Bi rastî ez bi xwe gelekî kêm im ji ber hema. Salê klîpek du klîp zêdetir ez nakim. Min nevêt her strana hebît ez bêjim. Bi rastî klîp ne karek hênde asan e. Her kesek bêtin xwe xwe nav de klîpê çêbiket. Û bi sedeha klîpa em dibînîn. Me dibêtin dema ez karekî dikim bila karê min cwaz bît gel hemî kesekî. Xelkek bêjît ev e serbaz e, ev e ne wek tiştî hemî klîpê dî. Bi her hal ez spasî hemî kesekî dikim ke gel min rawestayî û ez han dam ke ez vî karê bikim. Çimkî bi rastî min pirsa gelek hevala kir ke ez dê vî karê kem. Hindeka bi metirsî ve digotin bi rastî ev karekê qurs e û giran e û çawa tu dê vî karî hilbijêrî û hindî dî mereq bû min çi bû min gotî madem qurs e giran ez ê vî karî kim. Me diviya tişteke nêzîkî peyvên stranê bîtin ke ew strane yan ku ew peyve melayên Cizîrî nivîsîne û Cizîrê cihên kirnar tê dane. Em neçar bûn em çûne qelata Hevlêrê ew cihên me hilbijardî ta heddekî yanî gelek nêzîkî Cizîrê nîşa did yan ku qutabxana sor ewa melayê Cizîrî jê hozanên xwe dinivîsî yan ku pesna Selwa Cizîrî dikir gelek nêzîkî wan lokêşina bûn ew ê di me hilbijardî klîpê. Ez li dûmahîkê rastî spasê xwe arasteyî programê Fox dikim û kanalê vîn rastî kanalê vîn êk ji kanalên here pêşkeftî û dirêjiya van çend sala xizmeteka pêşçav kiriye bo cemawerê Kurdî û bê cwayzî hemî hunermenda têxte nav şaşê de û hejiyê em hemî gav spasiya kanalê vîn dikin.